Yahu sana senin derdin kahrı çekilmiyor. Makuz günleri Malta'da volta atarak bitmiyor. 16 yıl dile kolay kolay geçmiyor. O yar hayalımdan düşümden bir türlü hiç gitmiyor. 16 yıl bile kolay kolay hiç bitmiyor. O yar hayalımdan düşümden bir türlü hiç gitmiyor. Durdurun artık şu savaşları, analar ağlasın istemiyorum. Durdurun artık şu savaşları, analar ağlasın istemiyorum. Kırdırmayın kardeşi, kardeşler karşı, kardeşi vurmak istemiyorum. Çocuklar her gün ağlatılmasın, gelinler para bağlatılmasın. Acıyla yürekler ağlatılmasın, kim nefret yayıp istemiyorum. Gülelim İnsanı kaybı, insana kıyan, çağdaş görünür, kadını döven, terbiye görmeden, küfürler eden, eğitimsiz toplum istemiyor. Çocuklar her gün ağlatılmasın, gelinler kara bağlatılmasın. Acıyla yürekler ağlatılmasın, kim nefret yayıp istemiyorum. Gecikmişler alaya, azmım yanalaya, bir nefese belaya, gözüm derman eydiler. Bir nefese belaya, gözüm derman eydiler. Gecikmişler alaya, azmım yanalaya, bir nefese belaya, gözüm derman eydiler. Bir nefese belaya, gözüm derman eydiler. Reşe reşe bir nefese zadeşe tüzü gider da bugüneşe tüzü gider male ece Barane reşe reşe bir nefese zadeşe tüzü gider da bugüneşe tüzü gider male ece tüzü gider da bugüneşe tüzü gider male ece tüzü gider alaya sabne yan alaya bir nefese belaya tüzü gider male ece bir nefese belaya tüzü gider male ece. Lera serpiya, tazikre dünya, amalata tezikir, hayata aleyya. Emaneta qîzê Cemiyeta heyê Dilbir li ser avê Evlê min hevalê Yine xweşe dila Dermanê dila Yine xweşe dila Dermanê dila. Dîsa em carekî dinê Newroza wey bimbarek îro sala 2010 li we teva û gelê cîhanê sed pîroz û bimbarek dikin dema hûn bimînin di xweşiyê de. Ji Brukselê heya Amedê tu li ser sera serçava hatî. Xwedê me pêy serê te nekir. Çepik ji bo Aramên Tigran. Belê gelê Amedê qehreman. Me berê niha jî got 29ê Adarê Newroza Kurdan ya duyemîn e, roja serkeftin e. Ji ber wê çendê bi ruha seferberî ji 7 salî heta 70 salî dayik, ciwan, pîr, mela, seyda, esnaf, karker, xwendekar ji bo ruha şehîdan, ji bo sekinandina şer, ji bo ku em layîqê vê rojê bibin, em carek din bêjin, em ê kêm razin, zêde bixebitin, xewn û xeyalên me li ser serkeftinê, ji ber wê çendê ji bo serkeftinê careke din dibêjin, xebat, xebat, dîsa xebat, dîsa xebat, heta 29ê Adarê. Belê em ji bo hatina we gelek spas dikin. We îro dîrok nivîsî, dîrok vê rojê ji bîr nake. Hezar spas û hezar silav ji bo we qehremanan, we egîdan ku em bi xêra wan îro li vê derê Newrozê pîroz dikin. Silav ji bo kulîlkên çiyayê Kurdistanê. Silav ji bo girtiyên azadiyê. Silav ji bo roja ronahiyê û silav ji bo kela berxwedana Amedê. Her bijî Amed, her bijî Kurdistaneke azad, xweser û demokratîk. Bijî hûn, bijî gelê Amedê, gelek spas ji bo we. Gelî meyvanên hêja, em spasdarê hemû hevalên ku keda wan di organîzasyona vê Newrozê de derbas bûye, xebatkarên şaredariyê.